Niha jî ez ê berê xwe bidim bajarê Qamişlo li wê derê. Hevkara min Novîn Elî li wê derê hazir e, atmosfêra cejnê dişopîne da ku bêhtir bi me re parve bike. Belê Novîn dem baş qewet be, destpêkê cejna qurbanê li te pîroz be, her sal bi kêf û xweşî. Tu dikare cejna qurbanê li bajarê Qamişlo bi çi awayî ye, tu bi atmosfêra wê tu bi me re parve bike, kerem bike Novîn. Belê Aras Silav cejna qurbanê li te û hemî şopdaran pîroz be. Ji xwe îro roja yekem ji cejna qurbanê ye. Atmosfera cejnê jî ji saet pêncê sibehan de bi mêja sibehê û serdana goristanan hatiye destpêkirin. Ji xwe di mêja sibehê de îro li bajarê Qamişlo parêzgerê Hesekê birêz Nûredîn Ehmed li gel Xelkên bajarê Qamişlo li mizgefta Qasimo mêja xwe li sibehê kirin û piştre jî serdana goristanên şehîdan ya li bajarê Qamişlo li gel Komîteya Amadekar ya Entegrasyona Rêveberiya Xweser kirin û malbatê şehîdan serdana wan kirin û cejna wan pîroz kirin. Ji xwe piştî saet şeşê sibeha û pê de êdî atmosfera cejnê ji Awayekî wek hizên hat ber bi kêfê ve çû. Zarokên bajarê Qamişlo bi cil û bergên xwe nî kurdî û bi cilên xwe nî nuh serdana malan kirin û li şekirên xwe nî eydê geriyan. Ev jî dîmenê rasterast e niha li taxa Cûdî ya bajarê Qamişlo ya zarokên cilê wan î nuh li wan e li taxê kom bûne û Cejna Qurbanê pîroz dikin jî. Ev jî wek gotî dîmenê rasterast in ji Cejna Qurbanê ku wekî roja yekem tê pîrozkirin. Rastî bi rê û resmên çandî û olî bi rê ve diçe. Li vê dê jî şekirên, qehweya, xurmena, wek gotî şêraniya malê bi vî awayî ye. Ez dixwazim niha hin peyamên dayika malê bigirim. Yadê kerem bike. Tu çawa yî? Cejna te pîroz bê. Ez rûnim. A rûne yadê. Cejna te pîroz bê. Ya te jî bi xêr û silamet ehlen. Yadê peyamê te, duayê te di vê cejnê de çi ne? Walla duayê min înşallah bi xêr û silamet hûn bên û eyd bi xêr û silamet hat û heme kêfxweş bîn û em ji Kurdistanê hatine me heta eyda keçika xwe û ya mala birayê xwe û înşallah em kêfxweş în. Înşallah em mişeya naçe înşallah. Saet şeş. Deriyê me vekiriya, em çûne ser mezrê xwe yê şehîda û me hat me deriyê xwe vekir zaroka re û me şeklê xwe danî û ev jî dayika min e ji Kurdistanê hatiye di eyda min. Eyda min jî bû di eyd, dê dayika min îro tihêla min e, ez gelkî kêfxweş im pê û sibeha Xwedê ve zarok digerihên û gelkî bi kêfxweş în, xweş e. Xweş e û zarok digerihên û maşallah yanî gelekî xweş e ev eyda hanê. Eyda me gelkî bû di eyd maşallah.